Her sal di roja yekşema yekem ya Hezîranê de li Wanê roja taştiya cîhanê tê pîrozkirin. Îsal jî xwaringehên taştiyên vî bajarî dest bi amadekariyan kirine. Îsal ku dikeve duyê Hezîranê li navçeya Erdîşê tê pîrozkirin. İlk kez malumunuz 2014 yılında Cara yekem me yekşemma yekê ya Hezîrana 2014 ku dibû yekê Hezîranê qerebalîgtirîn sifreya taştêya cîhanê danî ku 5793 kes bejdar bûn li ser wê bingehê kete pirtûka rekoran a Guinnessê. Piştî wê di sala 2019 de meserî li neteweyên yekbûyî û Perlemana Tirkiye da ku her salê yekşemma yekema Hezîranê weka roja taştêya cîhanê pê qebûlkirin û pîrozkirin. Di sala 2020 de ku korona hebû me yekşemma yekema Hezîranê weka roja taştêya cîhanê pîroz kir, îsal dê bibe pêncemîn sala pîrozkirina vê rojê. Taştiya Wanê li cîhanê bi nav deng e. Di taştiya Wanê de zêdeyî 20 curên xwarinê yên bingehîn hene ku li ser sofreyê tên danîn. 8 cur ji wan li ser navê Wanê hatine tûmarkirin. Yê ku carekê taştiya Wanê xwarî êdî ti caran wê tamê ji bîr nake. Bizim yöresel orijinal Van Ji bo xwarina taştiya Wanê ji her devereke Tirkiye geştiyar serdana vir dikin. Ji welatên cîraniyên weka Iraq, İran û Azerbaycanê jî gelek geştiyarên me yên ku tenê ji ber taştiya Wanê serdana Wanê dikin hene, em jî weke xwediyên vî karî hewl din vê çandê biparêzin. Hem yabancı turistlerin ilgi odağı olmuş Van kahvaltısı durumunda. Taştiya Wanê bala geştyarên biyanî û navxwe dikişîne ser xwe. Gerek caran ji bajarên wek İstanbul, Ankara û İzmîrê müşteriyên me hene. Li firokeyê swar dibin, tên taştiya Wanê dixwin û vedigerin. Taştiya Wanê ji bo danasîna Wanê, geştyariyê û her wiha ji bo abûriya welat jî çavkaniyekî gelek giring e. Îsal dê bi pêşengiya Odaya Bazirganî û Pêşesaziya Wanê roja taştêya cîhanê bi beşdariya 500 kesî li navçeya Erdîşê were li darxistin. Wan bi mebest ew navçe hilbijartiye. Armanca wan ew e ku balê bikişînin ser koça masiyên kefaliyê vê demê li wir dest pê dike û parastina wan masiyan.